Zeyadî em îstixdam dikin, em fehm îstixdam dikin, em fehmê jî em îstixdam dikin, tecrîdê jî îstixdam dikin û fikrene jî hene pir fikrakek fikrene xweş ne. Mijar gî ser Efrînê û Sûriyê jî em wî tiştî giştî em îstixdam dikin. Hedefê me li vê meşrûeyê her û tiştî di Efrîn de bûye, li Sûriyê de bûye. Em rîsalakê bi alemê bigîdin ino êşê me, zehmetê me, herbê ser me de hatiye, li ser vê qiçikina de hatiye, li ser vê pîr kolnê me de hatiye. Ino em rîselkê bigiyadin, zanibin çi çê dibê. Meşrûeyê me ji vê hedefê dengî me alemek bibîsê. Bi derê meredî me taban em nizanin yanî midet mehe nîvke û manî korona de tişkê ê dirêjî bidê. Meredê li virê jî vebê vebê û li her derkê vebê û em vê meredî dengî xwe keme em dikin li her derkê em vedikin. Bi derê grûpî me em teqrîben şî 40 kes in. Jê em şeş nehatîn ne û 34 jî gîra semîn ne. Li bi derê manî rewşê korona de me kir grûp grûp. Em carê grûpkî ava dikin tên bi derê lewhê xwe xilas dikin derbas dikin em grûpî di diyê derbas dikin. Û lewhe jî zate mijarê xwe nebêlî ye yanî çiqasa derfet me re hebe em û qasa lewha em zengîn dikin û pir dikin. Îradê me rokê hîn xurt bê. Xurtbînê me re dêlê tu bi birînê xwe bihesê. Miletê me li vir ê yanî deme dibînim şiwêkar ne wala zarok ne wala kal ne pîr ne. Psîkolojî û hinekî ketî me dixwest bi terîqa kişandî hêlê wêne, hêlê resim, lewhat, şiwêkarî de em bar alîkar bin. Fe fikrê komînê, fikrê em bibîn malbetekê em ava bikin di komînkê de em çiqo hemû fenanên me hene ew peyker li êrê çêdike hene. Me got em ê giya top kin. Di vir de jî çi îhsasê we hene, çi di Efrîn de dît me dixwastin, dixwazin dînin ser wêne, ser tablo, bi rîşên xwe, bi rengekî çandî şoreşk xwe li kêlek şoreşê çekdarî ava bikin. Ser vê esê jî taban şebabên pir hebîn me re bîn alîkar, hevalên me, endamên me yanî kêlek me bûn. Hevalê me jî bîn alîkar bi derfetnî an çetin, derfetnî an kin hev komîna me ava kir. Di avakirinê vê komînê de qarta me dixwast em tişt nebînin, proje ne çêkin. Di ser vê esê jî muesene din ji me re bîn alîkar, hevalên me jî bîn alîkar, me tiştê xwe ge serrast kir, me mawe jî çî ji Helebê înan. Lewna destpêkê derfet tune bîn, wêne me gî bi qelemê risas û ser dîwar û derû me çêdikir. Demê derfet vebî me dixwast vê çandê me ê me girtî, vê şoreşê em ê bi hev re darxînin, di ser wêna de em ê çêkin. Di vir de jî meşrûek me me dest pê kir wek em niha alîkar in meşrûeyê projeya Banga Efrînê, Banga Medikê, Qêrîna Sûriyê. Li ser vê esê jî komînê me hîn çalak bû, hîn ava bû. 40 endamê me jî me 20 di hêlê Şehba de gî heriyak hinek li derekê ne. Me top kirin, me der kirin, me giyo destê xwe kir yek, me got êşe ê Efrîn de êş ser me de tê êşê me giyo yek e. Ser vê esê jî me got em ê pêşengehekê darxînin, em ê tê de alîkar bin, hazir bikin. Vê pêşengehê em dixwazin peymanek bê, rîselok bê, damîr el alemî li alemkê re bê, heta îlê hiqûqî li însan çawa hev dagirkerî ser me dihat, çawa çiqasa dewlet bi wek dibîn teama an el herb yanî çavê xwe girtin li ser vê şoreşê ser me dihat. Li vir em ê çi rolê xwe bilîzin bi hev re li ser vê esê me got em ê di wêne de tebloyên xwe di Efrîn de çi hindo bî em ê li vir de di wêneyê de derxînin. Çi dar dibe dorê di mew zeytûnê çi hatin qetandin, hatin şewitandin. Fenanên me li vir in dixwastin li virê wê jiyanê jin de ava bikin, wê dorê ava bikin, di wêne de tebloyên xwe de bixemlînin. Heta dîrokî, eserî dixwastin çandê me qîrin bikin yanî. Demografî me gî bixeyrînin. Li vir jî me got em ê bi wêna jin de derxînin. Ti cara em ê zeîf nekevin. Îradê hefkê herê xurt bibe. Di Efrîn de me çend da kir em ê li Şehba bigerin. Li ser vê esê jî pêşingeh na em dar dixînin. Em tê de alîkar ne di projeyê de di tehrîr de tehdîr de. Ser vê esê jî me got em ê vê pêşengehê di alemkê de bi xîlelê wêneyê de em ê derxînin dervayê Şehba. Me dixwest em lewha xwe çêkin û pir lewhe jî me çêkirine niha vi derê. Ev jî îşek tê de ne ser mijarê herbê ye. Bi çawa zarokê me dihat qetilkirin, jinê me dihat qetilkirin. Ser vî mijarê me çêdikir. Tê hêwayê me çûkî de ye. Bes li vi derê me got em hîn biresmînin, me em şekê xwe derxînin. Li Efrînê me pir resm nedikir, bes vi derê me got em tişkî ji miletê xwe re bikin yanî. Ne erê ne wekî ji tu bûyî astê em zêde diresmînin, bes vi derê me xwest em xwe pêş xînin ji bo vî lewheyê em çê bikin ji bo miletê me yê Efrînê. Tabloyê min yeke çê dikim. Li ser malbetekî ye. Malbet çawa mêrî wê malê şehîd dikeve, sivîl in e. Çawa şehîd dikevin, çawa jin bê bê kes yanî serî min berpirsyar hebe namîne, çawa zarok sêwî dimînin, mijarê min gî ser wê ye. Ev ev tiştna jî pir derbas in. Ne bes vê vê sûreta yanî Ne bes vê malbata di vê tişta vê re derbas bûye. Pir malbat hene wisa bûne. Çawa yekî ji malê şehîd dikeve û çawa malbat tev de rewşî wan pîs dibe pişt vê bûyerê. Fe badê em hatine û du sal nîv vê koçberiyê de em li vir jiyan dikin. Wek muxtereh pêşniyarekî me hebî ino em dengî miletê Efrînê vê li vir jiyan dike. Em bi dervo gînin, em bi mafê mirovo gînin, em munazamet hiqûqê gînin. Ê em fikirîn bi rengekî ino tedî berê giliyê me jî û muhamî di me gî dişuxilin li ser vê tiştî li Efrînê dibê. Ê me se kir wê wê muqawemê di Efrîn de bûye 58 ro yanî berxwedanîk pir mezin di Efrînê de bû û pir komkujî jî çêbûn nehatin tewsîqkirin. Û heta nika întîheket di Efrînê de dibin, di derheqê dora de jî û derheqê eser di Efrînê de, derheqê her tiştekî di Efrînê de, jina, quçka, kolo, pîro. Me xwest em bi rengekî ecer, bi rengekî nuh em bi dervogînin. Fe me hat vê pêşniyara me bi hevalê xwe yê komîn resim re di Şehbe de komînek resim ava bî. Bi hêz qiçik yanî û zarokê di me êl viderê û gêncê di me êl viderê ino resim dikirin wê êşê xwe wê birînê xwe wê tiştî di Efrînê de dînê pê tebîr dikirin ser ke ser kartona bî ew ser wereqa bî yanî bi qelemkî rsas bo bi qelemkî hişîn bo tebîrê xwe yanî derdixistin. Me se kir ino vê projeyê em derxînin û em feretir bikin û em demekî pê din vê komînê resim vê di Şehba de ser oxê Şehba û vo bûye em vê zarokna yanî û vê gêncê di me û vê mamoste di me ê li vir jiyan dikin ino vê tebîrê xwe derxînin vê tiştî 58 ro di Efrînê de dînê û heta bedî 58 ro wextê hatin Şehba çi jiyan kirin di goçberiyê de di bin muxeyemo de û jiyanekî çetin bilfe'l yanî derbas kirin. Em dixwazin vê fikrê bi dervogînin ebra resim, ebra tebîr tecrîdî li heda tifl yanî bi cûz her yek ehsasî xwe bi tonekî derdixêne, her yek êşê xwe bi tonekî derdixe, her yek şobînê xwe bi tonekî derdixe.